هەرێما شەهبایی لەبەر هافا بۆ بەلات و کەراستەکە مەزنە 100,000 کۆچبەرین عەفرینی تەوی 5,000 شێنیên deverê her wekî di zindaneke mezin debin ji 4 hêlan ve dorpêçgirîne. Ji du mehan zêdetir e ku firqeya çarem a rejîmê ev herêm xeniqandiye. Ji sotemeniyê û derman bigire heta bi ard û şîrê zarokan her tişt li şehbayê hatiye qedexekirin. 25,000 zarok tevî 3,000 merivên astengdar û nexweş pêdiviya wan bi şîr û derman heye. Nexweşxaneya Afrînê ya Şehbayê jî êdî ji ber nebûna derman û elektrîkê hema jî kar ketiye. 5 otomobîlên ambulansê ji ber sotemeniyê sekinîne û nexweşxaneya Kurojane pêşwaziya 600 nexweşî dikir. Îroj bêçare hemiyan bi şûnde ve digerîne. Cîhanê tevî pişta xwedaya vê herêmê û destê alîkariyê dirêj nake. Lê dîsa jî qene trajediyeke mirovî ya giran pêk neyê. Çalakvanên sivîl ên vê herêmê bang li hemû rêxistin û aliyên navdewletî dikin. Di van hel û mercên zivistanê yên dijwar de xwe bi hawara Şehbayê ve bigihînin. Dorpêça firqeya çarem bi Şehbayê tenê nemaye. Anha li her du taxên Kurdan ên Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiya Kûberê dorpêçkirîne. Vê firqeyê 13 rêbendên nû danîne. Li gor te, hevdemî dorpêç û bêdengiyê berê Şehbayê û her du taxên Helebê li ku ye? Nêrîna xwe bi me re parve bike.